Serok Mesûd Barzanî bersiva peyama pîrozbahiyê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê bi helkefta salvegera damezrandina PDK'ê da. Di peyama bersiva bersivê ya Serok Mesûd Barzanî de wiha hatiye, Birayên me di Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê de yên rêzdar, em spasiya we li ser pîrozbahiya we bi helkefta salvegera 75an a damezrandina Partiya Demokrata Kurdistanê dikin. Hêviya tenduristiyeke baş ji we re û ji gelê Kurd re dikim û pêşkêş pêşketin û xebateke zêdetir ji bo armancên gelê me di azadî û aştiyê de dixwazim.